Doktor Mazin Xetîb, Rêveberê Giştî yê Xwendina Bilind li Lubnanê li stûdyo mîvanê min e. Doktor, bi xêr hatî. Ehla we sehla. Ser çava hatiye. Doktor, destpêkê min hez kir bizanibim rewşa xwendekarên Sûrî li Lubnanê çawa ye? Li wê derehanê hejmareke zêde heye li xwendekarên Sûrî bi rastî li sîstema Libnanê dixwînin cî rêbaza a xwendê li zankoyên Libnanê dixwînin. Di 2025 de pêşbînî dikin bigihê de ew telebê ew xwendekarên ku gihêştine li xwendinê bigihêjin wan zankoyên Libnanê û sîstema Libnanê li zankoyê bixwîn. Ew sîstema ku Sûrî dixwendin jî berî nîvro rastî hejmar rêjeyî bû, kêm bû lê hejmara herî zêde jî Piştî nîvro ye bi rastî li wê derhanê du qat dibe zêdetir dibe bi rastî 400,000 xwendekarê Sûrî li Libnanê hene û niha jî xwendina a taybet jî heye li Libnanê jî bi hezarên xwendekarên Sûrî li Libnanê dixwînin piştevaniya wan tê kirin ji aliyê Kuwêtê piştevaniya wan tê kirin ji xwendina wan. Dixwînin yên koçberan in yên yan jî yên zanîngehê ne. Meselen Rewşa xwendekaran yên koçber çawa ne? Ê ku li kampan in wek nimûne. Hejmara xwendekaran ew li Libnanê dixwînin bi rastî di biniya wê ew asta ku em behsa wê dikin, em behsa wê Sûriyeyê koçber dikin ew zarokên ku dixwînin. Bi rastî hejmareke gelek zarok hene naxwînin bi rastî narin çin dibistanan. Li dibistana namînin awana naxwînin. Hejmara a ji dayikbûnê jî bi rastî jî li Libnanê di navbera koçberan de zêde dibe bi rastî got beramberî ew ê ê Libnanî got beramber bike zêdetir e bi rastî. Li vê dera hanê krîzeke gelekî mezin heye li bo sîstema xwendinê. 450 hezarên zarokên Sûrî bi rastî naxwînin naçin dibistanan. Ev ye jî bi warê. Ev hevjimarehane jî ne ne zêdetirî vê yekê yî bi rastî. Em behsa 2,600,000 koçberên Sûrî li Libnanê dikin bi rastî. Bi rastî dewleta Libnanî, hikûmeta Libnanî nikare vê bi vî barê hanê hilgire a sîstema xwendinê ji bo koçberên Sûrî, bo zarokên Sûrî, xwendekarên Sûrî. Bi rastî gava beramberî wan welatên din bike ku Sûrî lê dimînin weke Urdun, Tirkiye mesela. Ti rêkxistinên Neteweyên Yekbûyî Ji bo van xwendekarên Sûrî çi şagirtên mekteban çi jî unîversîtê, zanîngehê ti rêkxistin alîkariya Libnanê nakin? Li ser asta zankoyê bi rastî zanîngehê bi rastî tu piştevanî tune. Bi rastî tu xwendin ti sîstemê de Tenê bi tenê ew piştevanî ku tê kirin ji aliyê zankoyên Libnanî zanîngehên biram çi ji xwendekarê Libnanî re bi Sûrî re bê çi kes bi li wê derhanê sîstemekî gelekî pêşketin heye bona wan minhên ku tên dayîn bo bo hejmareke zêde ya a xwendekaran li Libnanê tê kirin bi rastî zanîngeha a fermî bi rastî wekû zanîngeha Libnanî bi rastî bo tenê van minehan pêşkêş dike bi rastî qestên ê camiî jî ê zanîngehê jî ku tên pêşkêşkirin bi rastî ne zêdetirî ku tê tomarkirin heta 300 dolarên Emrîkî tenê wan tên xerckirin li ser wê asta ku tê xwestin xwendekarê ê Sûrî dikare Bikare bi her biçe zanîngeha Libnanî a dewletê. Lê zanîngeha zanîngehên ê taybet jî bi rastî pereyê xerciyên wan zêdetir in jî. Gelek rêxistinên ê ku ê bo xwendina mezin jî gelek alîkariyan bo xwendekaran pêşkêş dikin bo ê Libnaniyan bo Sûriyan jî. Lê ev piştevanî bi rastî li gor wan hejmarê gotînin, nemreyên gotînin beşekî mezin zêde ji wan jî civakî ne ew pêşke û bi ewên ku gelekî bi gelekî jêhatî ne û girêdayî bi asta a civakî ve bi rastî bi rastî zarokên Sûrî jî dikaribin sûdê ji wê yekê bibînin. Li di nava xelkê de li Libnanê di van demên dawî de dijmintiyek li hemberî koçberên Sûrî çêbû. Li êrişî cihên wan kirin, malên wan, dikanên wan, konên wan şewitandin. Li zanîngehê dijberiyek li hemberî xwendekarên Sûrî heye yan na? Na, na ev tiştê nîne. Bi rastî tiştek ev dijminkarî li ji bo xwendekarên Sûriyê li zanîngehan nîne bi rastî ji bo xwendinê. Bi rastî Sûrî hew gelekî em pêşwaziyê li wan dikin. Hinek beşek hene alozî çêbûn li Libnanê bi rastî gelekî sinordar in. Bi rastî ew jî paşxanek wê heye bi rastî tawan in çêbibûn jî. Ji aliyê hineka ve wek ku ragihandinê jî diyar kirî, medyayê diyar kirî jî vê ev yekem. Li vê derehanê ew ê ku tawankarî kirine bi rastî hinek sûrî bûn. Li vê derehanê karvedanek hebû bi rastî ji aliyê miletê Libnanê ve li ser wan kesana. Na na ew tiştekî wilo rêxistin kirî Hejmara xwendekarên sûrî li zanîngehên Libnanê çend in doktor? Bi rastî hejmara xwendekarên biyanî bi rastî 430 xwendekarên biyanî hene li Libnanê li ser ew xwendina a bilind û li zanîngeha Libnanî jî bi taybetî jî ê a herî bilind 70% bilind bi rastî jî li wê derhanê dixwînin li xwendina bilind a Libnanê ji bilî Bi rastî hê gelekî sonordar hejmara xwendekarên Sûrî li wê ya dixwîne. 2000 3000 kes li wê derê dixwîne. Alîkariya wan dike. Tercüme bike. Hikûmeta Sûrî alîkariya xwendekarên Sûrî dike yên ku li Libnanê dixwînin? Na, na. Tu alîkarî tune ji aliya hikûmeta Libnanê. Baş e. Di silka yan jî di sektora perwerdeya bilind de, xwendina bilind de Mamosteyên Sûrî hene? Belê belê heye. Birê rast mamosteyên Sûrî hene li zanîngehên Libnanî li ê taybet zanîngehên taybet Libnanê û hene jî gelek jî hene ji girêbestê wan hene li gel wan zanîngehên ê hikûmetê jî hene. Û sîstema a bilind jî a Libnanê jî hene, mamosteyê Sûrî hene. 40% wan ew ê kadroyê ê xwendinê ê sîstema a ji perwerdeyê ji biyaniyan in. Şerê ku heye ev problemên siyasî yên aborî li li Libnanê heye tesîrek bandoreke gelekî zêde li sektora xwendinê kir. Rast e. Tekezî li ser wê yekê dikim. Rast gelek malbatên Libnanî bi rastî bandor ew bandora wî şerî li ser wan hebû. Ji sedî bi rastî sedê sedî ji dest dayê bi rastî. Di navbera 2019 û 2024 an de bi rastî ji sedî ji dest daye. Bi rastî zêdî wê yekê jî gelek koçberbûn jî çêbûye. Gelek hejmareke xwendekaran ji zanîngehan ew ê ku gelek qesê wan gelekî bilind bûn jî çûne zanîngehên ku qesê wan kêm bûn bi rastî. Lê di vê derbarê de ew yek tevî van vê aloziyan, vê rewşahanê, vê krîzê bi rastî bandora wê girtin nebû li ser wê yekê, li ser wê zanîngehê. Heta niha jî malbatên Libnanî bi rastî giringiyeke zêde didin xwendinê û dixwazin zarokên wan li xwe li zanîngehê me çê berî berî zanîngehê bi xwendina berî zanîngehê û a zanîngehê bijî. Bi rastî dimîne perwerde xwendin dimîne Samanê herî mezin ê her mirovekî. Her kes dixwaze dixwaze xwendina xwe, perwerdeya xwe li zanîngeha Libnanî berdewam bike. Tenê ew veguhestinek e di navbera ew kesên li zanîngehên ê xwendina bilind de dixwînin. Li hinek ji hinek zanîngeha diçin zanîngehên din bi rastî. Tenê ez behsa sektora taybet dikim. Mixabin ji aliyê zanîngeha Libnanî hejmara xwendekaran bi sedema wê yekê kêm bûye. Tenê ku dewletê ku pêşkêş kiriye. Divê ew bi xwe pêşkê alîkariyan pêşkêşî zanîngehan be. Bi rastî bi rastî ew alîkariyên dewletê ku pêşkêş dikir wê jî hişt ku hejmara xwendekaran li gelek kolîjan kêm bibe bi rastî. Bi kolîjên zanîngehê. 2010 de jî hatibî Kurdistanê. Rast e. Belê. Rast e. Ez li gel wezar wezîrê de perwerdeyê ji xwendina bilind hatim ji aliyê Herêma Kurdistanê ji wezîrê ê perwerdeyê ê Herêma Kurdistanê jî hatibûm bi rastî jî. Bi rastî pêzanînek hebû ji bo kadroyên ê xwendinê da ku Herêma Kurdistanê. Sûdê ji wê yekê bibînin. Li dibistanên Libnanî bi rastî jî me dixwest ew ew tecrûbeyek me hebû ji Herêma Kurdistanê sûdê ji wê tecrûbeya me bibîne li ser hemû astan di matmatîk û zanist û û bi rastî di aliyê bi rahênana a mamostayan. Ji aliyê wezîrê perwerdeyê jî ew yek di bi rastî ji bo jinan ew yek hebû bo pêşketineke çêbike û me pêngavên baş avêtibûn di vê vî warî de û bi rastî me gerêbestek jî rêkeftinek me kiribû di navbera wezareta a perwerdeya Libnanê û a wezareta perwerdeya a xwendina a bilind jî li Herêma Kurdistanê. Doktor Mazin Xetîb Rêveberê Giştî yê Xwendina Bilind Li Libnanê ji Bêrûtê hatiye mîvanê me bûye. Zor zor spas doktor. Şukran jezilen. Spas. Zor spas.